Renato est mort, le pauvre. Oui. Oui. Qui? Oui, José. José Les amis de Ah ouais, ouais, bien sûr. Il est mort, la pauvre. Ouais. C'est on dit ça. Ouais, c'était super. Jeune. Reşî gelek hatime. Eyda pîroz be. Saxbin, eyda we jî pîroz be. Sax be spas. Ez ji berîvan her neguş bonayî karê me gotê. Bila stêrek jî bar were. Ez ê baş ji bima we. Em bi hev re biçin. Kêrma nayê. Ma çi heye? Ji ber ke nayê xortekî êzdî keçeka bisilmana baş. Ez ferqê naxim nava tu baweriya de. Hêma serişkin van tişta fêhm nake. Lê şeşê. Ji milê başûr ve jî heta deşta Mûsilê diçe. Festîval ya yekemîn ya jinên sînemager bi navê Nûjiyan li Rojavayê Kurdistan Bakur û Rojhilatê Sûrî. Ji bo me festîvalekî pir girîng bû ku em balê bikişînin li ser mijarên jina, filmên jina. Em sîwanekî çê bikin ku hemû jin seranserê cîhanê Kurdistanê Rojhilata Navîn kom bibin. Jina li ser vê axê şoreş çêkir, şer kir, tekoşîn kir, ana jî wê va berxwedaniya xwe, va serpêhatiyê xwe, va çîrokê xwe. Her wiha rastiyên civakî ku hene ê ku bi vê sîstema desthilatdar îro wê filmê xwe çê bike û mehrecana me ye îro rûniştine filma temaşe dikin. Rastî jî film wextê ku em dibêjin yan jî sînema rengbûyîna çanda ye. Bi hev re yanî parvekirina çanda ye. Îro jin bi vê parvekirinê li vê derê yanî ji filmekî wêdetir em naskirina êş, azar, berxwedanî, tekoşîn yê jina li seranserê cîhanê û çawa çalak dibin di vê derbarê de em dibînin. Her wiha filmê me yê Siwariyên Şengalê jî di vekirina festîvalê de hat nîşandan. Ev film behsa fermana herî dawî ya ku 2014 li ser gelê me yê Êzîdî hatibû çêkirin. Ew hovîtiya DAIŞ'ê bi taybetî li ser kesayetiya jin, destdirêjî, revandin, kuştina zaroka di çiya de însan ji tîna mirin jiyana xwe ji dest dan. Ji bo wê çîroka fermanê û azadiya Şengalê zaten navê wê Siwariyê Şengalê ye. Navê film li ser film e. Siwariyên ango gêrilayên Kurdistanê bi jin û xortê xwe berê xwe dan Şengalê ku bûn mertal li hemberî hovîtiya DAIŞ'ê û berxwedan kirin û Şengal azad kirin. Em dikarin bêjin ji bo me ev festîval rastî jî heyecanekî mezin e ku hemû însanê me, hemû jin li vê derê kom bûne û yanî rengekî nû yê jiyanê dibîne. Zehmetiyê em dikarin bêjin her karek zor e. Di vê qadê de jî me zorayî kişand ema wekî jin hemû kolektîfên jina yê Latîn Amerîka bigire, Portugal bigire, Viyênna bigire, yanî İtalya bigire, Misir bigire. Evana hemû bi yek parvekin û palpiştiyê me karîbû bi hevkariya we festîvala xwe çê bikin. Vê mêvanê me ana li vê derê ji her derekê hatine ji Rojhilata Navîn, Libnan, Sûrî, welatên derve hatine li vê derê kom bûne. Mixabin zorahiya herî me kişan, azariya herî me kişan di vê festîvalê de jinên Kurdistanî ku ev îro du roj li ser sînorê Sêmalka sekinîne û nikarîbûn derbas bibin hestê xwe, çîrokê xwe, filmê xwe îro li vê derê bi her kesekî re parve bikin. Ji ber ku her wiha kargehê me hebûn ku em ê di va kargeha de sînemaya Kurd û jin nîqaş bikin. Ji ber nebûyîna wa wê aliyê wê pir kêm bimîne di vê derê de. Ji ber ku me xwest. Em hemû parçeyê Kurdistanê jî bi pêşengtiya wê em li vê derê malovaniyê ji cîhanê re bikin. Em vê jî şermezar dikin. Nêzîkatî yekî pir kirêtî yê zilamsalarî em dibînin binav dikin û em me nedixwest tabloyekî bi vî rengî. Ev jinana îro du ro li ser deriyê Sêmalka sekinî mabûn û nikarîbûn derbas bikin. Belkî herî zehmetiya ku me kişand israr û hestê wayî ku werin vê derê vê şoreşê bibînin û dikaribin çîrokê xwe bi wan re parve bikin. Em bi hestê wa êşiyan, bi zorayiya ku bi paş de vegeriyan em bi wêna tenê zorayî me kişand. Ez dibêjim wekî jin di jiyana me de ya herî ku me bîni ser ziman, me vebêje bi awayekî pir estetîk, bedew, xweşikayî huner e. Di nava hunera de ya herî xweşik jî yanî hemû huner xweşik e. Yek jê jî sînema ye. Ji bo wê ez dibêjim jin hemû him li derdora hunerê kom bibin, hunerê bikin, filmê xwe, çîrokê we bila jinedîtî ve, bila veşartî tekoşîna we, êşê we, hestê we, xweşikbûna we, çalakvaniya we her kes şahidiyê jê re bike, çîrokê xwe bikin film. Her wiha jî Di aliyê zanyariya xwe, pêşxistina xwe de film guhdarkirin ji bo hemû jina tiştekî pir girîng û baş e. Yanî em bangewaziyekî bi vî rengî dikin.